Ku dikete mal qîzê xwe tevle xwe dikir. Digot merheben bi sitrî minen nar, merheben ahanekêm sitareye ji min re arî cehennemê dûre min bixê rî qiyametê. Ku dikete mal qîzê xwe tevle xwe dikir. Digot merheben bi sitrî minen nar, merheben ahanekêm sitareye ji min re arî cehennemê dûre min bixê rî qiyametê. Ala Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan sohbeta me hîro ser qîzikan e. Ew ê ku ni'meten ji Xwedê Teala ku dide îsîn. Ew qîzkî ku dikeve malê wextî zarî dibe zarî çûk ew qîzkana bereket in di wê malê de îsan ku qîmetê wan zanibe gor Quran û sinetê ku bimeşê. We'za me hîno ser qîzikan e û ser fi'lê însanê hene bînê cahîliyê ku dikirin zemanê berê ku û nadana qîzikan. Em binêrin Xwedê Teala di Quranê de û Pêxember eleyhî selatû weselam di sinnetê de çi ser qîzikan dibêje. Berî Pêxember eleyhî selatû weselam were di cahîliyetê ku çi fi'l dikirin? Ku wextê qîzik dibûn sufetî xwe te'l û tirş dibûn. Hez nadikirin, digoşt û mizgîneke nêxweş e. Diqeheriyan ew saxî ew qîzka dikirine erdê. Niha jî va fi'letê cahiliyetê li cem me heye. Ew însan hene pir hene ku qîzikeke xwe dibê sufetî xwe te'l û tirş dibe dixwaze kurik bê. Kulikê ji te re çi bikê? Dayîna Xwedê Teala ne însan razî bibe gelê misilmanan. Qîzik ni'met in ji Xwedê Tealan da. Ew jî mexlûq in emrê Xwedê Tealan dayîna Xwedê Tealan da te. Ew ji te re dibe qapiyekî cinetê ku te heger û dê wan bikişînî. Ew ji te re qapiyekî cinetê gelê misilmanan. Henûn in, bi rehm in ji bav û dê re qîzik ji kurikan pir çêtir in. Ji pir kurikan çêtir in ku însan qîmetê wan zanibe gelê misilmanan. Bes vî zemanî me yî niha bînê cahiliyetê berê dikirin. Ku wextê Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje. Weîza buşira eheduhum bilunsa zalla wechhuhu muswedden wehuwe kezîm yetewara minel qewmi min sû'i ma buşira bih. Digo Xwedê Teala di Quranê dibêje wextî mizgînek ji wan re hat got qîzeke we bî wê bêje tu mizgîneke nêxweş e. Sufetê xwe te'l û tirş bê di qeherê bi dayîna Xwedê Teala bînê dibê ya Rebî te çira qîzik da min. Di qeherê xwe ji ber çavê miletkê veşîrê xebereke nêxweş jê re hat subhanallah çi fi'lî cahiliyetê ne rind bû. Wextê ku îslamet hat va tişta rakir ku wanî tune dayîna Xwedê Teala ne razî bibe pê. Pêxember aleyhî selatu weselam Xwedê Teala vê ayetê pê re got, wextê ayet ser Pêxember aleyhî selatu weselam digotin, Ino ayet jê re dakev û wenî dikin, sifetê xwe te'l û tirş dibin we çaxê ku mizgînê qîzikan jê re tê, dibê eceb ez sebir kim lê di mala de bêyim mecbûr im û li ez saxî di erdê kim. Xwedê Teala di Quranê dibêje, Ela sa'a ma yahkumun çiqas fi'lekî neyrind e. Çiqas hukmekî cahiliyetê çiqas edeteke nêrind e. Got ti qîzik were xeberê qîzikê were ji te re ti dibê ez bikujim lê ez ji ku da herim xwe veşêrim ji pêş çavê milet. Pir niha hene însane nêv me dana wergane gelê misilman e. Fi'lî wan fi'lê cahiliyetê ne. Qîzke xwe dibin Xwedê Teala ni'metek lê kir dayîna Xwedê Teala ney razî ye. Va çi qîzik e? Bi jinikê re diqeherê. Ew dibêje ez ser bizewicim le'no qîzikan tînê. Dayîn dayîna Xwedê Teala ne gelê misilmanan. Însan razî bibe bi wê dayîna Xwedê Teala. Pir hene, zemanê cahiliyê saxî dikirine erdê, niha cem me jî werga dikin. Gudarin dinêrin, wextê jinike hamîle qîzik e, dibê em naxwazin, bila ne qîzik be. Ela sa'a ma yahkumun. Çiqas fi'lekî ney rind e, Xwedê Teala di Quranê de dibêje merhaba. Însan ni'metê qîzikan zanibe gelê misilmanan. Wextê rê qiyametê ew qîzkê ku saxî kuştin, we îzel mew'ûdetu su'ilet, Xwedê jê pirs kir, bi eyî zenbin qutilet? Sebî çi li te wanî kirin? Sebî çi tu saxî kirine erdê? Sebî çi ji te hez nadikirin? Wê bêje vê ya Rebî te dayîn, te dida û ew ne bi hukmî te dayînê te ne razî bûn. Bibîsin ku ewî hana qîzik di malê de hey. Bibîsin ewî kulfetî xwe gê qîzik in, bi dayîna Xwedê Teala razî be û hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam em bibîsin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Xwedê Teala li we heram kir in hûn qaşî hemberî bav û dê xwe rabin hûn qîzikan jî bikujin. Va, Wema erselnake îlla rehmeten lil-alemîn, Me tu şandî ya Muhammed rehmet ji alemê re, ino tu vê edetê ne rind xerab ji lê milet rakî. Xwedê merhemetê me re wanî dibêje. Qaşî bav û diyan dermekevin, qîzikan mekujin, ku qîzik ji we re hatin razî bin bi wê hukmê Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê hedîseke dinê de dibê, Ey însane qîzeke xwe bû, ku heger jî aciz nebû, rehesiz nebû bi dayîna Xwedê Teala û ûdê wê kişand û kurik jî jê çêtir nekirin, ew qîzka wî dikê cinetê gelê misilmanan. Ew qîzka dibe qapêkî cinetê jî re gelê misilmanan. Va ni'meta qîzikana gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke din dibêje, Kî di qîzike xwe hebû, wana xwedî kê û dê wan bikişîne heta mezin dibe rê qiyametê ez wî wanî bi hev re cinetê ne. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Her pêçê xwe dide ber hev. Em wanî te hevalê pêxemberî cinetê yî aleyhî selatu weselam. Va gişkî mena pê em xwediyê qîzikan zanibin. Pê em dayîna Xwedê Teala razî bin gelê misilmanan. Heta divê Aîşa Ummul Mu'minîn pîra Pêxember aleyhî selatu weselam. Jinkek hate cem bûy Xwedê, di qîzike xwe pê rabû. Hate cem Aîşa Ummul Mu'minîn got bûy Xwedê. Aîşa got wellahî tiştek malê min de tune, xurmake tenê li malê min de heye. Got ew xurma min rabû dayekî Aîşa dibî. Min da wê feqîrî got hatî bûyî Xwedê digeriya. Got di qîzeke xwe pêr got ew xurma parçe kir her qîzkek parçak dayekî û çû. Got dû pêxember eleyhî selatû weselam hat. Got min got ya Resûlallah min tiştekî wanî dî. Jinkek hate bûyî Xwedê min dayekî xurma xurma parçe kir da her qîzkê xwe nexwar û çû. Pêxember eleyhî selatû weselam pê re got. Ku kuy qîzikna xwe hebin, li ser wan sebir kê û xwedî kê û bi cil bikê û bi nan bikê û terbiyê wan pê de, ewna jê re dibine sitare rê qiyametê. Sitarê arî cehenimê ye gelê misilman. Te disitirîne ji arî cehenimê dûre derdixe gelê misilman. Xwe dide pêş te rê qiyametê, naxwaze arî cehenimê bav û diyê xwe dê gelê misilman. Di hedîseke din ê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Kî sê qîske xwe hebû, li wan sebir kê, wan xwedî kê, bi terbiya bikê, bi cilê wan, ser gor îslamet ku dixwaze, terbiyê îslamet ku dixwaze, cilê ku îslamet dixwaze, Qencikê wan, destmalê wan, cilê wan, nimê wan. Hacê hebe, gor Xwedê û Pêxember dixwaze ku ewna werga bikin, weqîstan werga Xwedî kin ser Quranê û Sinnetê û ser rê Xwedê Teala, nebînê qîskê niha ku açix in, cilê tune ne, rû te repal in li pêş çavê bav û diyan, xwe mana xwe va qîska we te bibe arê cehennemê ye. Ema ew qîskê ku tu xwedîkî ser Quranê û Sinnetê û cilê wan û hacê hebî wê ew te bibe cinnetê gelê misilmanan. Ew qîskê hane rût û repal te bibe cehennemê ye. Ema qîzikê ku tu hacê hebî ser Quranê û Sinnetê xwedîkî te bibe cinnetê gelê misilmanan. Dibê heta Abdullah bin Mesûd sehabîya ku ku dikete mal qîzê xwe tevle xwe dikir, digot merheben bi sitrî minen nar, merheben. Ahane kêm sitareye ji min re arî cehennemê dûre min bixê rî qiyametê. Merheben bi ahane sitareye ji min re arî cehennemê kê min xelas kê. Merheben ahane ji min re sitareye rî qiyametê ku kê arî cehennemê dûre min bixê. Gelê misilmanan qîzik dayîna Xwedê Tealan in. Em bi hukmê Xwedê Tealan razî bin. Em bi dayîna Xwedê Tealan razî bin û dê wa qîzikê ku Xwedê Teala dayî me bikişînin ku ji me re gor Quranê û Sinetê bimeşin ku ji me re sitare be rê qiyametê ji arî cehennemê gelê misilmanan. Ve Xwedê Teala me bike ew însanê gor Quran û Sinetê dimeşe. Ve Xwedê Teala me bike ew însanê gor Quran û Sinetê dimeşe.